Li gundewara Idlibê firokeyên rejîmê bajarê Meret û Neman bi 4 êrişên asîmanî topbaran kirin û di encamê de 2 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîdar ketin. Her wiha firokeyên rejîmê gundên Merata û Marşorîn topbaran din bê gotu encam hebin. Li Helebê pevçûnên tund navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li cebheya Birêj derketin holê. Wat zanîn got 12 ji şebîheyên rejîmê hatin kuştin. Her wiha pevçûnên tund li taxa Eşrefiyê û Salaheddîn jî rûdan. Li gundewarê Dêra Zorê rexistina Daişê tirimbêleka mayînkirî li kevîka balfirxaneya Dêrizor a leşkerî teqandin û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha pevçûnên tund navbera Daişê û hêzên rejîmê de li kevîka balfirxaneyê derketin holê. Li gundewarê Dereyê pevçûnên tund navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li bajarê Elhîrak derketin holê. Wat diyarkirin ku Artêşa Azad gelek ziyanên madî û canî gihandin rejîmê. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarê Elhîrak û Şêxmiskîn topbaran kirin.